Silav temaşan û bînerên me duh encamên refên dozdanî minhacê Rêveberiya Xweser hatin belavkirin. Gelek xwendekar pileyên gelek bilind bi dest xistin. Li bajarê Dêrikê xwendekara serkeftî birêz Nezha Mehmûd Seyfendîn pileya herî bilind li ser asta bajarê Dêrikê û derdora wê bi dest xist. Pileya wî jî 99.97 bû li ser asta Dêrikê yekemîn derket. Em îro hatine serdana wê da ku em pîrozbahî bidinê, peyama wê bigirin, hestê wê bigirin. Birêz xwendekara serkeftî em xeratine ter dikin, te ev derfet da me. Yanî peyama te çi ye, hestê te çi ne, te ev pileya bilind piştî çi kar û xebatê te bi dest xist? Destpêkê mamoste spasiya te dikim, spasiya qenata Ronahî dikim ku ez kirim mêvana xwe. Rastî hestekî gelekî gelekî xweş bû ez wisa giham pileyeke bilind û ez gelekî kêfxweş im ku bi zimanê xwe yê dayikê xwend û wisa ez giham pileyeke bilind. Yanî ev rastî jî mirov dikare bêje ev çend sal e tu bi zimanê kurdî dixwîne? Xwedî sefayekî tenê min erebî xwend lê ema ji bilî wê hemî min zimanê xwe yê kurdî xwende heta ez gihame vê astê. Yanî niha vê astê piştî Ev pileya bilind te bi dest xistî niha berê te cama ne berê te zanîngehê ye ew jî bi kurdî tu bixwînê. Di vê demê de rastî jî piştî peymana 29 çile di navbera em bêjin Qesedê û hikûmeta Şamê de gelek gotin hene dibêjin ku pêwîst e zimanê kurdî tenê bi saetan di heftî de were xwendin. Hûn jî ev bi çendê salan e bi dehê salan e bi kurdî dixwînin îdî wîn qebîl dikin ku zimanê we tenê bi şixulê saetan heftî de. Rastî ev tiştê em qebîl nakin yanî ev sefa doyî pê de em bi zimanê kurdî dixwînin em dixwazin ku zanîngehê me jî hemî bi zimanê kurdî bin û xwendina me bi zimanê kurdî bi ji ber ku em bi zimanê xwe yê dayikê em bêhtir fêm dikin em bêhtir dikarin ramana xwe bigihînin. Yanî îdî hûn dixwazin zimanê kurdî bibe zimanê perwerdeyê li ser asta Sûriyê bi giştî bibe zimanê fermî. Erê wala em dixwazin bibe zimanekî fermî li ser asta cîhanê. Çi beş serê te de heye ku tu piştî vê kar û xebatê piştî va 12 salan bi kurdî tu dixwîne ev pileya bilind te bi dest xistî Çi beş serê te de heye te herî zangehê bixwîne? Rastî keyfa min ji endizyariyê tê, ji bijîşkiyê tê vêca ezmûneke dijî li pêşiya me heye, ezmûna ya sibir. Înşallah em wê jî biqedimînin. Em Ew çi ezmûn e? Ew jî ezmûneke ji bo qebûla camê ye. Ew jî 60 elemet ser in, ev jî dibe 40 fe hemû komî hev dibe nûka ez ez difekim kayê çi ji min derkeve. Fe keyfa min ji endizyarî re tê, ji bijîşkiyê re tê û Yanî çi beş bê çi mişkile cem te Na niye. Elmuhim ez zimanê xwe bixwînim. Belê dîsa ser cara ser xêrê bê. Ev pile bilind te bi dest xistî. Ewel derketî ser asta herêma Dêrêkê û derdora wê. Dîsa em spasiya te dikin ser cara ser xêrê bê. Belê temaşana bînerê me ev jî yek xwendekara herî serkeftî bû ku pileya herî bilind li ser asta Dêrêkê bi dest xist. Peyama xwe anî ser ziman, hestê xwe anî ser ziman dibêje piştî vê xwendinê piştî ku ev 11 sal ez bi zimanê Kurdî dixwînim niha berê min zanîngehê ye ez ê bi zimanê xwe yê Kurdî bi zimanê xwe yê dayikê ez ê zanîngehê jî bixwînim heta ku ez yanî tişta ku serê min dayê beşa ku serê min dayê ez temam bikim dije em bi tu awayî qebûl nakin ku zimanê me yê Kurdî tenê bi saetan di heftî de were xwendin. Pêwîst e bibe zimanê perwerdeyê, bibe zimanê fermî li ser asta Sûriyê bi giştî.